tiştê xwe zanibin. Hûn ne şer'î ne. Şer'iyeta we nav milet tune. We xizmeta milet nekiriye. We mafê milet nexwestiye. Hûn ne şer'î ne. Hûn ne musteqil in. Hûn terrî ne. Hûn ji Baas xerabtir in. Salvegera komkujiya bajarokê Amûdê ji bal çekdarên PYD'ê ve. Heft sal li ser komkujiya bajarokê Amûdê derbas bûn. Ew komkujiya ji bal çekdarên PYD'ê ve li Xizîrana sala 2013 hatiye encamdayîn. Wexta ku bi awayekî hov ev bajaroke hatiye dorpêçkirin û bi guleya rasterast teqe li ser xelkê sivîl kirin û bi vê gulebaranê şeş kes şehîd ketin. Lê çekdarên PYD'ê bi vê tawanê razî nebûn. Wan nehişt malbatên şehîdan cinazeyên ciwanên xwe jî defin bikin. Bajarokê Amûdê îsal jî komkujiya sala 2013 bi bîr anî û malbatên qurbaniyan di peyamekê de behsa wê sîtem û zordariya komkujiyê kir ku çekdarên PYD'ê li rojên 27 û 28 ê Xizîrana heman salê di dijî gelê bê guneh encam dayî. Paş ku gelê Amûdê tev li şoreşa Sûriyê bû û bi awayekî aştîxwazane xwepêşandan rêxistin. Rejîma Beşar Esad gelek hewl dan ji bo wan bêdeng bike. Lê wexta ku nikarin vi karî encam bidin, ew erk bi PYD'ê tê dayîn. Lewma PYD li pey bangawaza rejîmê diçe û li şeva 27 li ser 28 ê Xizîrana sala 2013 bi ser bajarokê Amûdê de tê girtin û komkujî li vir pêk anîn. Bûyerên Amûdê bi dorpêçkirina bajêr dest pê kir. Wexta ku pêtirî 400 çekdarên PYD'ê deriyên bajêr girtin û ketine di nava gel de wan her tişt bê rûmet kir. Çalakvanên xwepêşandanan binçav kirin û birîndar kirin û kuştin. Tu kesek ji wê êrîşa hov bêbahr nema. Jên, zaro, pîr û kal tawan giha astekî wiha ku çekdarên PYD'ê rasterast xwepêşandan gulebaran kirin û hejmarekî hemwelatiyên sivîl şehîd kirin û birîndar kirin. Malbatên qurbaniya îsal di bîranîna wan de digotin, çekdarên PYD'ê sîtemek herî zor li wan kir. Wan ne tenê ciwanên Amûdê şehîd kirin, belkû nehiştin cenazê wan jî werin definkirin, nehiştin birîndar werin tedawîkirin û bi dehan kes binçav kirin û di zîndanan de îşkence lê hat kirin. Malbatên şehîdan beriya çend rojan bi daxuyaniyekî fermî ev karê hov yê PYD'ê bi tawanekî cînayî, siyasî û ehlaqî bi nav kirine û dibêjin, Em di esas de di vê baweriyê de bûn, ya ku rûday ne rûdaneke sade û takekesî û bê pîlan bûye. Belku pîlaneke rêxistinkirî û biryareke siyasî bûye ji bo lêdana bizava şoreşgeriya Kurdan û dirustkirina fitneyekê bi destê Kurdan de di nav xwepatiya Kurdan de. Malbata qurbaniyên Amûdê di beşeka daxuyaniya xwe de tekez dikin, wan daxwaz kiribû komîteyeke tehqîq û lêpirsînê ku ji hemû partiyên Kurda were dirustkirin ji bo diyarkirina rastiya vê tawanê û sizadana gunehbar û tawanbaran û ev yek bi nivîsa heft mehan paş bûyerê ji bo raya giştî ragihandibû. Her wiha dabû destê xwediyên projeya destpêşxerên aştiyê. Bi gotina malbatên qurbaniyên Amûdê pêş çend hefteyan destpêşxeriyekî pozîtîf û nû hatibû berçavkirin. Ji bo lihevhatinê danpêdanên eşkere ji aliyê yekîneyên parastinan gel heye ku wan bi xwe ev tawane encam daye û fermandariyan wan a giştî amade ye ji bo her karekê di hêza wan de be ji bo tedawîkirin û kewandina vê birînê. Lê ew di bersivê de dibêjin, Rêveberiya xwecihî desthilatdar e li navçeyê û desteyek dadwerî heye, dozgerê giştî heye ku pêwîst e bi van karan rabibe. Yek, dadgehkirina serkirdên siyasî yên PYD'ê yên wê demê ku biryara vê tawanê dabûn. Dudo, dadgehkirin û sizadana serkirdeyên leşkerî yên YPG'ê yên wê serdemê ku ev tawane bi cih anîne. Sisê, Lêborîn xwestin ji gelê Amûdê û bi giştî, malbatê şehîdan jî bi taybetî. Malbatên qurbaniyan dibêjin, her dema ku ew yek hat encamdayîn, wê demê dê lihevhatin were kirin. Erdnîgariya Amûdê û destpêka şoreşê. Amûda bajarokek kurdî ye dikeve rojavayê bajarê Qamişlo bi dûratiya sih kîlometra. Di heman demê li gel Tirkiyê hevsînor e. Çalakvanên wê li destpêka şoreşa Sûriyê bi xwepêşandanên aştiyane beşdarî çalakiyên şoreşê bûn û hêzên dewleta Sûriyê çendîn caran xwestin vê şoreşê ji nav bibin lê belê nekarîn. Li dawiyê bi neçarî ev bajarok wekî navçe û bajar û bajarokê din yê Kurdan teslîmî destê hêzên ser bi PYD'ê ve kirin. YPG jî gelek bizav kirin ku destê xwe danî ser çalakiyên şoreşgerî yên xortên vî bajarokî. Lê belê ji wan bizavan de yek serkeftin neanî. Heya ku roja duşembî hevdey şeşî 2013 li saet sê û nîvî serê sibê hêzeke çekdar ku herî kêm ji 400 çekdarên YPG'ê pêk dihatin bi ser bajarokê de girt û rêkên sereke û dergehên bajarokê daxistin û ji her kesê ku derbas dibû nasname dixwast û bi vê rêkê sê çalakvan girtin. Yek jî Ehmed Ebdo El Necarî ku endamê. Endamê Hemahengiya Amûdê bû û li deriyê Rojhilat hatibû girtin. Her wiha Dêrsim Ethem Omer ku li cihê karê wî ku li ser deraseyê kar dike hatibû girtin. Çalakvanê sêyemîn jî bi navê Welat Îsmaîl Omer bû ku çalakvanê karên şoreşê bû. Ew jî li cihê karê xwe li ser cadeya Hesekê hat girtin. Piştî ev sê kes hatine desteserkirin, çekdarên YPG'ê li wir neman û zivirîn Qamişloyê. Ew çalakvan li vir zîndanî kirin. Ev zîndan jî ji aliyê asayîşa PYD'ê ve tê birêvebirin. Paş zîndankirinê wan her sê çalakvanan dest bi greva birçîbûnê kirin. Piştre li bajarokê Amûdê rojane xwepêşandanên aşîtiyane li dijî reftanên YPG'ê hatin encamdayîn û li roja çarşembî 19 şeşî 2013 sê çalakvanên din yên Amûdî bi navên Enes Ehmed Şêxî, Îsmaîl Elî Şerîf, Îdrîs Mihemed Xelef wekî destekdayîn digel hevalên xwe yên zîndankirî û dest bi greva birçîbûnê kirin. Di heman roj de hejmara kesên ku ketin di greva birçîbûnê de gihiştin heşt kesan û pey re bûne 24 çalakvan. Roja çarşembiya 26 î şeş 2013 paş danûstandin di navbera hinek kesatiyên meclisa lokalî ENKS'ê û hinek endamên PYD'ê hatine kirin. PYD'ê bi ENKS'ê re got ku mercê me jî ji bo azadkirina wan girtiyan ev e ku dest ji greva birçîbûnê were berdan. Piştre yek ji wan çalakvanan bi navê Dêrsim Ehmed Omer serbest hat berdan û yên din bi sûca bi bazirganîkirinê bi madeyên hişber di zîndanê de hiştin. Lewma greva birçîbûn û xwepêşandan berdewam bûn. Paşan li roja 27 î şeş î 2013 xwepêşandanan dest pê kir. Çendîn erebeyên ku çekdarên YPG'ê tê de bûn hatin pêş baregeha PYD'ê û cadeya pêş baregehê bi temamî dayê xist û bi guleyê doşka teqeyên hewayî kirin û di pişt re rasterast berê doşka dan xwepêşanderan û gulebaran kirin. Di wê demê de çendîn xwepêşander birîndar bûn û xwepêşandan belave bû. Li vir hinek ji birîndaran ji bo tedawîkirinê ji bo malên nêz hatin rakirin. Lê belê di encamê de sê xwepêşandan bi navê Nadir Mihemûd Xelo û Seed Ebdulbaqî Seyda û Şêxmûs Mihemed Elî Hesen şehîd ketin. Navên şehîdên komkujiya Amûdê û çawaniya şehîdkirina wan bi destê YPG'ê. Seed Ebdulbaqî Seyda temen 17 sal bû, wexta ku ew ji dewreyeke perwerdê vedigere mal bi guleyên yekemîn tê şehîdkirin û tê veguhastin ji bo nexweşxaneya Amûdê. Şêxmûs Mihemed Elî Hesen Calî temen şêst sal, li dema xwestî şehîd Seed rake nexweşxanê teqe li ser wî dikin û şehîd têxin. Barzanî Ebdulrezaq Şêxî Qirno temen 21 sal, di kemîneyeke asayîş de tê şehîdkirin. Du kesên din jî digel wî de bûn, ew jî bi dijwarî birîndar ketin. Gule bi serê Barzanî ketibû. Hevalên wî jî dixwest ji bo tedawîkirinê wî derbasî Tirkiyê bikin. Lê dewleta Tirkiyê ew bo dema sê saetan li ser sînor hiştin û rê bi wan neda derbasî Tirkiyê bibin heya ku canê xwe ji dest day. Nadir Mehmûd Xelo, temen 15 sal, her çend xortekî biçûk bû lê her di destpêkê de beşdarî xwepêşandanan bûbû. Gule li serê wî jî xistin û şehîd bû. Aram Mecder Binko, temen 36 sal bû. Bi Aras Binko tê naskirin. Ew li ser banê baregehê Yekîtiyê bû. Wî bi telefonê digel mirovên xwe yên ji derveyî diaxift û bi wan re digot, Em bi selamet in. Çekdarên PYD'ê her ji dema destpêkê yên vê komkujiyê bi ser baregehê de girt û ew kes bi guleyan birîndar kir û dûv re di banî de avêtin xwarê û li erdî jî guleyek li serê wî xistin. Elî Ebdî Xelef temen 64 sal bû û bi Elî Rindî dihat naskirin. Li dema çekdarên PYD'ê qedexeya çûn û hatinê bi zordarî sepandî, ew kes roja paştir serê sibê diçe da ku nanî ji mala xwe re bikere. Piştre çekdarên PYD'ê guleyan berdidinê û bi giranî birîndar dikin û malbata wî dixwazin wî rakin nexweşxaneyên Mêrdînê li Bakurê Kurdistanê. Elî Rindî li vir şehîd dibe. Hinek xalên girîng ku mirov dikare bal bikişîne ser. Roja paş komkujiyê asayîşa PYD'ê mala bavê Ebdo şewitand bi bahaneya wê yekê ku ji mala wî kesî kevir têne avêtin. Lê ev direweke eşkere û zelal bû. Ji ber ku mal ya vala bû û xwedanê wê malê ew pêtirî salekê bû li welatê Lubnanê. Ya rast kevirên ku bi endamên asayîşê diketin pirtên dîwarê mala cîrana bû ku ji encama teqeya asayîşê bi çekê doşkên wa bi xwe bû bi ser erebeyên wan de dibarîn. Dema ku xwepêşanderan cesedê Şehîd Şêxmûs û Şehîd Barzanî li erebeyê kirî, asayîşê gule berdan û li vir jî xortekî bi navê Îbrahîm Mihemed Elî birîndar kir. Her wiha ku wextê pêşanderan Ezîz Qerno birî cem doktor, ji ber giranahiyê birîna wî, doktor bi lez ew rewaneyê Qamişloyê kir. Dema ku erebe nêzî deriyê rojhilatê bajarokê Amûdê bûy, da ku ber bi Qamişloyê ve biçe, çekdarên YPG'ê gule li ser erebeyê avêtin û ew neçar bûn berê xwe bidin aliyê Tirkiyê. Li ser sînorê Tirkiyê leşkerên Tirkiyê rê neda ku derbazê Tirkiyê bibin û sê saetan Berzanî Qirno li ser sînor hiştin û rê bi wan neda derbaz bibin. Îbrahîm jî demek dirêj li ser sînor hişt. Her çend ku birîna wî pir dijwar bû. û ji bilî wê yekê çekdarên PYD'ê bêtirî ji deh kîlometran dû wan çûn û heya ku gehiştî nêzî sînorê Tirkiyê. Paş ku leşkerên Tirkiyê gule berdana asayîşa PYD'ê ew şûnda zivirîn. Asayîşê zorî li Doktor Ehmed Darî xwediyê nexweşxaneya Darî kir. Ji ber ku vî doktorî pêşewazî li birîndar û şehîdên xwepêşandanê kiribû li nexweşxaneya xwe tedawî dikirin. YPG nehişt nexweşxane birîndaran tedawî bikin. Nêzî sê beşên birîndaran ku birîna we piraniya wan di dest û lingên wan de bû yan neçûn nexweşxaneyê di nava Amûdê yan jî bi awayekî nehênî ber bi nexweşxaneyên Tirkiyeyê ve çûn. Ji ber ku tirsa wan ji wê yekê hebû ku paş tedawîkirina wan di nava nexweşxaneyên Amûdê de çekdarên PYD'ê bixwazin wan siza bidin. Li wê şevê çekdarên PYD'ê bi ser malan de girt û dest danan ser hinek baregehên partiyên Kurdî. Piştre ew baregeh şewitandin. Ji wan baregeha Partiya Demokratî ya Kurdî li Sûriyê, El Partî û baregeha Partiya Yekîtiya Kurdî û her wiha Navenda Ciwanên Amûdê ku li yekî Tîrmeha sala 2013 şewitand. Çekdarên PYD'ê li vir nerawistan, belku bi ser baregehê ENKS'ê de jî girtin. Wexta ku ENKS'ê di civînekê de bû, pêşhatiyên Amûdê nîqaş dikir. Hemû kesên di vê civînê de girtin. Hejmara hemû girtiyan di wê şevê de di gel girtiyên roja paştir an ku yên paş ragihandina qedexeya çûn û hatinê ji 80 kesan derbas kir û hemû girtî jî hatin îşkencedan bi awayek wiha ku di îşkencê de parasûyên du ji wan girtiyan şikandin. Navên hejmarek ji wa birîndaran, Ezîz Îbrahîm Şêxî, Qerno, Siwar Seyfetîn Hîto, Îdrîs Îdê, Ellam Xizêm, Mizgîn Qîço, Mehmûd Amir Deqorî, Ehmed Îdî, Mihemed Nayîf, Ehmed Mihemed Mihemed yanî Ehmed Kermî, Dara Hesên Darî, Îbrahîm Mihemed Elî, Golan Şiwan Yûnis ku çekdarên PYD'ê bi erebeya xwe li ser cesedê wî re çûbûn û perçiqandibûn. Ev dema pênc salan e PYD danpêdanê bi va tawana nakin. Wan her tim digot Bereya Nusre ew kare encam daye û bi karên bazirganîkirinê bi madeyên hişber ve girêdayî bû. Di wan salên raborî de gelek destpêşxerî hatin kirin, lê belê tu yek ji wan negihişt armancan û li hevhatin pêk nehat. Biryara malbatên şehîdan ew bû ku komîteyeke Kurdistanî were sazkirin û kesên biryara vê komkujiyê day û yên ku ev karê hov encam day biçin ber dem dadgeheke dadperwer û ew werin sizadayîn. Niha jî biryara malbatên şehîdan heman biryar e. Komîteyek niha hatiye pêkanîn di navbera Mazlûm Ebdî û Komîteya ENKS'ê li Amûdê û malbatên şehîdan li ser vê yekê razî nebûne û ew haydarî vê lihevhatina di navbera wan du aliyan de nînin û dixwazin dadgeha tawanbaran pêş her tiştekê were encamdan.